Berpirsine Îsraîlî li gel hevşanên xwe yên Rûsî civiyan û di civînê de rewşa deverê bi giştî û ya Sûriyê bi taybetî guftûgo kirin. Herwiha Îsraîl hebûna Îranî li Sûriyê red kir. Li gorî daxuyaniyekê ji ofîsa Serokwezîrên Îsraîlê Benyamîn Netanyahu got civînek di navbera şêwermendê Serokwezîrên Karûbarên Ewlehiya Netewî yê Îsraîlê Maîr Bin Şibat li gel Serokê Encûmena Ewlehiya Rûsya Nîkolay Patroşîv li Mosko hat lidarxistin. Daxuyaniya navborî herwiha eşkere kir ku di vê civînê de mijarên herêmî bi giştî û rewşa Sûriyê bi taybetî hatin guftûgokirin û tê de Bin Şibat tekez kir ku divê çekdarên Îranî ji Sûriyê bi giştî werin derxistin. Ji aliyê xwe ve Encûmena Ewlehiya Rûsî ragihand ku di civînê de her du aliyan behsa mijarên girêdayî ewlehiya her du welatan, herwiha ji navbirina terorê di deverê de bi giştî hate kirin. Beyannameya Rûsî herwiha eşkere kir ku her du aliyan rewşa Rojhilata Navîn û ya Sûriyê bi giştî guftûgo kirin. Herwiha behsa encamên lotkeya Rûsî-Îranî-Tirkî ya ku di heftê vê heyvê de li Tehranê hatibû lidarxistin, kirin. Beriya niha jî Rûsya soz dabû Îsraîl ku çekdarên Îranê dûrî sînorê Îsraîl bixin, bi taybet piştî kontrolkirina parêzgeha Der'ayê ji aliyê rejîma Sûriyê. Herdem Îsraîl daxwaza derxistina çekdarên Îranî ji Sûriyê dike û car caran êrîşên asmanî li ser bingeh û xalên wan çekdaran yên leşkerî pêk tîne ku di encam de bi sedan kuştî û birîndar ji milîsên Îranî li Sûriyê ketine.